Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Beşa çaremîn. Rojhilata Navîn de rastiya Kurd û pirsgirêka Kurd. Destpêk. Nêzîkbûneke rast ji bo rastiya Kurd ji her demê zêdetir girîng bûye. Kaosa li Iraqê ji ber pirsgirêka Kurd e. Wek xala sereke ya rojeva cîhanê tê guftûgokirin ku wê ev kaosê çawa li dawiyê were hiştin. Di vî warî de texmîneke xurt jî nayê kirin. Hêza çareseriyê ya şaristaniya Rojava têrê nake. Careke din hew tê dayîn mîna piştî şerên cîhanê bi projeyên mezin ên navnetewî çareserî were dîtin. Li herêmê diltepînî û qirqilandineke mezin heye. Ji rejîmên heyî ti ji xwe piştrast nînin. Siberojê çi bi xwe re bîne diyar nîne. Ji aliyê din ve rastiya jê re teror tê gotin, berova jî îddeyan zêde dibe. Terora rastîn jî çi ye nayê gotin. Di nav kaosa bi mij û moran de bûyerên bêyom li naverastê digerin. Tevî hemû tiştî çav li hêviya şeveqa azadiyê ne. Demeke nû dest pê dike ku tê de îdî Kurd weke berê nayên rêvebirin. Eger Kurd bixwazin jî wê nikarin jiyana xwe ya kevn a bi lanet bi serdemê re dewam bikin. Tesîrên her roj ên ji derve û hundir wê çareseriya di rastiya Kurd de bi lez bikin. Alî û awayê çareseriyê wê tempo û taybetiya hêzên li pratîkê destwerdin diyar bike. Mîna rola Îsraîlê di himbêza Ereban de lîst, fena ku Kurdê jî li gelemperiya Rojhilata Navîn bilîzin. Li Iraqê bi ferzkirina dewleteke federal a Kurd wê li herêmê modela netewdewlet a hişk navendî bihelîne. Li derveyî îradeya wan, dibe ku li gorî dîroka Rojhilata Navîn bi giştî meyleke federasyonbûyînê bilez bikin. Ev pêvajo gelo wê li ser hîmê şerê du netewparêzan an jî bi lihevkirinên demokratîk bigihîje çareseriyê? Ev du pirsên girîng bi hemû tezebûna xwe ketine rojevê. Piştî sala 1990 ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi tena serê xwe li cîhanê bû hêza yekqutbî li Rojhilata Navîn yekem car bi awayekî mezin dest pê kir xwe ceriband. Projeya Rojhilata Navîn a Mezin her roj dixe lêpirsînê. Cihê Kurdan di nav projeyê de yek ji mijarên girîng e. Dibe ku têkiliyên Kurdan, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îsraîlê hînê zêdetir stratejîk bibin. Divê bandorên vê yekê li ser herêmê baş werin fêmkirin. Hêja ye ku mirov guftûgo bike ka gelo li herêmê ji bo Kurdan demeke tijî îxanet dest pê dike yan jî li herêmê wê bibin stêrkeke bilind dibin. Têkiliyên Kurdan ên navxweyî bi dewlet û cîranên wan re yekem car stratejiyên herêmî pir kûr eleqeder dike. Em ketine pêvajoyekê têra xwe li ser têkiliyên Kurd-Ereb, Kurd-Îran, Kurd-Tirk serî tê eşandin. Li aliyê din gelo partî û tevgerên Kurd ên berpirsyar ji bo rastiya Kurd têra jinûveavakirinê, çalakî û fikirê dikin? Gelo helwestên netewparêz ên paşverû, sosyalîzma reel û lîberal dikarin bersivê bidin roja me ya îro? Gelo çawa dikarin xwe ji aliyê îdeolojîk ve nû bikin û hêza zîhnî bi dest bixin? Pêşengiya Kurdistana Iraqê wexta gavên hemû Kurdan û heta hemû gelên herêmê dewletên wê eleqeder dike davêje têra xwe bi berpirsyarî tev digere? Gelo. Dikare karektera xwe ya ferdî îstismarker û berjewendîxwaziya teng a kevneşopiyê li dawî bihêle. Ji bo rê li ber felaketeke nû ve nekin kî û çawa dikare kîjan tedbîran bigire? Bêguman ev pirs hînê jî girîngiya xwe diparêzin. Pirsgirêk û rêyên çareseriyê yên li her parçeyê Kurdistanê ji nû ve dikevin rojevê û divê çareseriya qabîliyeta wê ya bicîhanînê hebe were hilberandin. Ji bo êşên hewce nakin zêde nebin, xebatên bi tesîr ên demokratîk ên gencseyî girîng dibin. Ji her demê zêdetir girîng e ku bi uslûbeke nû ya polîtîk îhtimalên çareseriyê bêne nirxandin. Divê ev şêwazên çareseriyê gefan li sînoran nekin. Li her parçeyê Kurdistanê lêgerînên çareseriyê yên paş ve nayên xistin di rojevê de ne. Di van 30 salên dawiyê de weke hêza pêşeng pkk serhatiyên wê girîngiya xwe diparêzin. Pirsgirêkên çepgiriya dinyayê di salên 1968 û 1990 de jiya tîna xwe da PKK'ê. Xeta partiyê ya di navbera sosyalîzma reel û rizgariya netewî de ji ber zextên giran ên ji derve û ji ber kêmasiyên mezin ên hundirîn yekcar nekarî potansiyela xeta xwe nîşan bide û bi rêxistin bike. Bi pratîkeke nîvgerîllatî û nîvserhildirtî rê li ber wendahiyên bêmane vekir. Her ku çû pratîkên komên asî, çetewarî û aware nirxên bi hewldanên mezin hatibûn afirandin qedandin û tasfiyeyeke fiîlî ferz kirin. Tevî hemû hewldanan piştî sala 1995 pkk ji cewherê xwe yê rastîn veqetiyabû. Ezmûnên kadek û kongra gel ji aliyê guhertinên teorîk, stratejîk û taktîk ve dihat maneya ji nû ve avakirinê. Avahiya kadroyên kevn ji bin vê yekê nekarî rabe. Keslandiya di cewherê xwe de bi parçebûnên berçav bi der da. Bi navê xwedî derketina li mîrateya erênî ji nû ve avakirina pkk weke gaveke li dijî tasfiyekariya çepgir û rastgir hat fikirîn. Di demekê de ku Kurdistan ji her alî ve dikeve pêvajoyeke nû, hewceyê hemû bûyer berfireh werin analîzkirin, pêdiviya bi rexne, rexnelixwegirtinê û hewceyî ji nû ve bi destnîşankirina erk û wezîfeyan heye. A. Di civaka Kurd de hin xisûsiyetên cihêwaz. Yek, Têgînên Kurd, Kurdistanê û ji bo dîroka wê pêşnûmeyeke kurt. Em wexta Kurdan û komên din ên hindikayiyan weke civak û Kurdistanê weke welat bi nav dikin pê re hin zehmetî derdikevin holê. Li cografiya Rojhilata Navîn têgîna welat bi gelek awayên cûr be cûr tê kirin. Eger em ji serdema navîn dest pê bikin, tarîfên welat ên li ser hîmê dînî zêdetir in, wek diyarê îslam, diyarê kufar. Li gorî qewm û etnîsîteyê jî cihêbûn hatine kirin, lê sînorên wê zêde zelal nînin. Dema sînorên komeke etnîk û qewm were pirsîn, bersivên bêne dayîn zelal nînin. Bi giştî cihûwarên mayînê yên eşîr û qewman têne diyarkirin. Li gorî pêkhatineke siyasî nînin. Pêkhatinên siyasî zêdetir bingehê wan bajar in. Ji lewra cografiya wan a lê bi bandor jî bajar e. Cihûwarên eşîran jî zivistan havîn diguherin. Sînorên mulk ên xanedaniyên xurt jî ji maneyeke siyasî dûr in. Lê bi giştî sînorên ereb, tirk, kurd, fars û qewmên hînê di asta jêr de li gorî çand û zimanên dipeyivin têne destnîşankirin. Di bingehê têgîna Kurdistanê de peyva kur radizê û ev peyv bi koka xwe sumerî ye. Di zimanê sumerî de kur tê maneya çiya yan jî koh. Daçeka tî jî aîdiyetê îfade dike. Bi vî awayî gotina kurtî tê maneya qewmê çiyayî. Em beriya zayînê dikarin heta 3000 salan paş ve biçin. Em li wir jî dibînin hinek navên din jî hatine bikaranîn. Beriya zayînê di salên hezarî de cîranên wan ên başûr Lûwiyan ji Herêma Kurdistanê re bi maneya welatê gundan peyva gundwana bikaranîne. Gund di zimanê kurdî de hînê jî weke gund tê bikaranîn. Di dema serdestiya Asûriyan de peyva Naîrî bi maneya xelkê çem dihat xebitandin û heta em dizanin di navbera Dîcle û Zê de Federasyona Naîrî hatiye avakirin. Ji beşê wê yê berfireh re peyva welatê Med, Madaîn, Maden hatiye bikaranîn. Di demên serdestiya Asûran de beriya zayînê di navbera salên 1300 û 1600 î de em dibînin ev peyv û nav bi awayekî berfireh hatine bikaranîn. Em peyva Urartu jî dikarin bi heman analîzê bibêjin çavkaniya wê Sumerî ye. Ur bi maneya girikê bilind e. Mirov dikare bibêje ku Urartu tê maneya cihê bilind, welatê bilind û welatê zozanan. Ji ber ku Sumer li Mezopotamyayê jêr diman timî navên bilindahiyê îfade bikin li zozanê Kurdistanê kirine. Peyva hûrî jî bi îhtimaleke mezin ji heman çavkaniyê tê. Tê maneya xelkê welatê bilind. Yanî dîsa bi maneya qewmê çiyê ye. Komagenes bi koka xwe binavkirineke helenî ye. Qraliyeta Komagene beriya zayînê li derdora 250 û piştî zayînê sala sedî li Semsûra îro jiyaye. Peyva kom hînê jî ji bo komên nîvkoçer û cîhwarên wan bi maneya zom tê bikaranîn. Peyva gen jî bi maneya nijad, qebîle û eşîretê tê. Komagene tê maneya diyarê eşîrên nîvkoçer. Di serdema navîn de di dema serdestiya sultanên ereb de peyva Beled el Ekrad bi maneya herêma kurdan tê bikaranîn. Sultanên Selçûkiyan ku bi farisî dipeyivîn bi maneya îro ji bo diyarê kurdan peyva Kurdistanê bi awayekî fermî yekem car weke xwediyê dewletê bikaranîn. Piştre Sultanên Osmaniyan nemaze bi dema Sultan Yavuz Selîm re peyva hikûmetên Kurdistanê û eyaletên Kurdistanê pir tê bikaranîn. Bi qanûnnameya araziyan a di sala 1848 û 1867 de eyaletên Kurdistanê fermî têne avakirin. Di demên meşrûiyetê de mebûstiyên Kurdistanê têne tesîskirin. Mistefa Kemal di salên 1920 de gelek beyan û talîmatên naverokan Kurd û Kurdistan dane. Polîtîka înkarê bi awayekî fermî zêdetir piştî tepisandina serhildanan bi polîtîkayên asîmîlasyonê pêş ketiye. Bi maneya welatê Kurd û Kurdan Kurdistan, belkî jî weke welat û xelkê herî kevn ê dîrokê xwedî cihekî cihêwaz e ji bo navê wê were hildan. Lê em wexta ber bi roja me îro ve tên, ji maneya siyasî wêdetir bi maneya jeo çand tê bikaranîn. Bi biryardana ji bo damezrandina Dewleta Federe ya Kurdistana Iraqê, îdî peyva Kurdistanê wê bi maneya siyasî jî pirî caran derkeve pêşiya me. Ya girîngtir, bi bûyerên siyasî yên PKK rê li ber wan vekir, Kurdistan ji peyvekê wêdetir weke têgîneke siyasî û civakî di qada navnetewî û herêmî de bi awayekî berfireh hatiye naskirin. Kurdistan bi awayekî stratejîk qadeke 450 hezar kîlometre kare di navbera Fars, Azerî, Ereb û Tirkên Anatolyayê de zev dike. Li Rojhilata Navîn cografyayeke bi daristan, bi çiya, bi deştên xêrûber, çem û çavkaniyên avê ye. Ji bo heywanxwedîkirinê mêrg û çîmenên wê pir in. Erd û zeviyên wê ji bo her cure mêwe, pel, pincar û zat li cih in. Di dîrokê de şoreşa herî mezin a neolotîk, şoreşa cotkariyê, beriya zayînê 11,000 û 4,000, li navenda vê cografyayê pêk hatiye. Çavkanî û rêbihurka şaristaniyan e. Ev rewşa wê ya stratejîk derfet daye ku Kurd xwe weke qewm biparêzin lê di warê şaristaniyê de bûye sedem paşve bimîne. Ravekirin û tarîfa civaka Kurd hînê hêsantir e. Gelê Kurd û heywanxwedîkirin, cotkarî û çiya heman tişt in. Bajarîtî weke têgîn ji Kurdan dûr e, belkî jî gundîtî di dîrokê de rastiyeke civakî ye ku pêşiyên Kurdan pêk anîne. Kurd çendîn gundî û koçer bin. ew çend jî ji bajartiyê dûr in. Komagene pir baş rave dike ku nîvgundîtî û nîvkoçertî nîzama tevgerê û cîhwarê hezarsalan ê Kurdan e. Bajarên wan jî zêdetir dagirkeran ava û tijî kirine. Lê ev nayê wê maneyê ku Kurdan bajar ava nekirine û nebûne xwediyên şaristaniyê. Di serî de dewletên Urartu, Med û Mîtanî tê zanîn ku bûne xwediyê gelek bajar û şaristaniyan. Di serdema navîn de têra xwe bajar û hikûmetên eyaletan ava kirine. Lê ji ber ku dewlet û hikûmetên ku ava kirine temendirêj nebûne, bajar zêdetir bûne biryargehên hêzên dagirker û ji civakên hawîrdorê pêk hatine. Di serdemên seretayî de Sumer, Asûr, Aramî, Pers û Helen bandora mora xwe li ser berhemên çandî û nivîskî dixînin. Lê di serdema navîn de ziman û çanda farisî û erebî şopên xwe hiştine. Gelek rewşenbîr, dewletdar û fermandarî bi vî ziman û çanda cîran rol lîstine. Tevî ku çand û zimanê kurdî hîn û kokek wê ya kevnare heye jî bi sedema pir hindik bûye zimanê nivîsê û nebûye zimanê dewletê, nekariye belge li dawiya xwe bihêle û pêş bikeve. Dîsa jî çanda kurdî bi rêyên cuda bi hebûna xwe ya etnîk a dijî û berhemên dîrokî heta roja me ya îro tê. Çand û zimanê kurdî bi îhtimaleke xurt ku gelek arkeolog vê dîtinê parve dikin, weke çand û zimanê yekemîn şoreşa neolotîkê li quntara çiyayên Zagros Torosê dayê dest pê kirin, bi demê re bingehê hemû çand û zimanên koka wan Hînt Ewropa ye, pêk aniye. Tê texmînkirin ku beriya zayînê ji salên neh hezarî pê ve ne bi fizîkî lê bi awayekî çandî li cografya Hînt Ewropayê belav bûye. Em pêkhatina wê bi xwe jî dikarin beriya zayînê 15,000 û deh hezaran bibin. Bi îhtimaleke mezin bi derketina ji çaremîn serdema qeşayî beriya zayînê 20,000 û 15,000 weke ziman û çanda herî otoktan yanî xwecih pêk hatiye. Etnîsîteya Kurd beriya zayînê di salên şeş hezarî de êdî pir cihêwaz dike. Em li ser dika dîrokê yekem car wan bi navê Hûriyan beriya zayînê 3000 û 2000î dibînin. Sumerî li ser daristan û madenên xwe, nifşên Hûriyan jî bi dewlemendiya xwe ya şaristaniyê bi hezar salan bi têkoşîneke êrîşparastinê li ber hev dane. Ev diyalektîka dîrokî bi Babîl, Asûr, Hîtît, Îskît, Pers û Helenan re dewam dike. Belkî jî ti qewm û nifşan bi qasî Kurdan di êrîşên beramberê koçer û bicîhbûyan de cîh negirtiye. Ji bo şaristaniya Sumeran bigihîje Hîtît, Lûwî, Îyon û Persan rola Hûrî û Medan diyarker e. Ji ber vê rastiyê ye ku gelên behsa wan tê kirin nêz dûr ji koma çand û zimanê Hînd-Ewropa ne. Di dîroka Heredot de pir eşkere tê dîtin ku ziman û çanda bandora xwe li Helenan kiriye çavkaniya wê Meddî ne. Helenî beriya zayînê heta salên 900 û 400î pir zêde di bin tesîra Meddiyan de jiyane. Gelek hêmanên çandî yên madî û manewî di vê serdemê de ji çavkaniyên Urartu Med Persan wergirtine û bi senteza xwe dewlemend kirine. Tê texmînkirin ku pêşiyên Kurdan Hûrî beriya zayînê 2500 1500, dîsa Mîtaniyên bi koka xwe Hûrî beriya zayînê 1500 1250, Naîrî beriya zayînê 1200 900, Urartûyî beriya zayînê 900 600, Meddî beriya zayînê 700 550 di van deman de bi konfederasyonê eşîran û qraliyetan jiyane. Civaka Kurd a di vê demê de hiyerarşîk e û derbasî dewletê dibe. Mirov çav didêre ku nîzamekî xurt ê bavikanî danîne. Ji ber ku di serdema neolotîk a cotkariyê de jin hînê fonksiyonel e, di civaka kurd de giraniya jinê heye. Îhtimaleke xurt e jinê ev hêza xwe ya ku demeke dirêj bi kar aniye, bingehê wê şoreşa cotkariyê ye. Hêmanên mêbûnê yên di ziman de û kulta xwedawend Starê belge ne ku vê heqîqetê piştrast dikin. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.